Ey aleyhi aziz Allah. Yekemîn çiyayî pîroz di bîr û bawriyê me de ke çiyayê Lalişê ye. Sitara me ciyayê me ye û hebûna me ciyayê me ye û behweriya me ciyayê me ye. Însanê ji vî ciyayê xwe dibû ji behweriya xwe min bêjme xwe dibû. Me Êzidiya dînekî kevintirîn e, dînekî mêjoyî tarîxî ye. Li gor sebaqka qewlê me em dibêjin paqijî ji îmanê ye. Her tiştê tu paqij bikî tu nehêlî çevir bibe yanî ew wek îmaneke paqij. Bi destûriya navê Xwedê û Tawsî Melek bi xêrhatina cenabê we jî dikin gelek xêr hatin bo Çiyayê Şingalê ehla wisa ser çava. Ji bona bîr û baweriyê miletê diyanetê Êzidî ke wek bîr û baweriyê me Êzidî ke wek diyanetekî î semawî ye bi tebîetê ve î girêdaye. Bîr û baweriyê Êzidiyatiyê ke wek Êzidî ke dîn weke qewm ke wek hemû berî hemû milete û diyanete peyda bûne ser vî erdî berî eb hezaratê sala. Mêjûa Êzidiya a kevne heye û mêjûa a hedîs jî heye. Em karin tema Ke bi kurtî pêşiyê de ke qala mêjûa Êzidiya bikin ke wek çawa peyda bûyne ke bîr û baweriyê me bi Xwedê Teala ke berî hemû milete ke jî me bîr û baweriyê xwe pê aniye û Tawsî Mela ke wek serokê mêr û meleka ye. Xwedê Teala ke wek dîn bîr û baweriyê me ke Xwedê Teala Tawsî Melek ji nûra wî çêbûye û Siltan Şîxadî ji nûra Tawsî Melek çêbûye û Siltan Êzîd ji nûra Siltan Şîxadî çêbûye. Sê nûr ji nûra Xwedê çêbûyne. Ev dinya bi rêk û pêk kirîne. Ke wek bîr û baweriyê me de her tiştekî Xwedê Teala xelq kir bê çê kir bê ser vî erdî av û aw Ax û agir hemû tiştekî muqeddes e ji bona qalbê Adem pê hatiye çêkirina. Êzidî ke wek miletekî musalim e, miletekî besît e, miletekî hiş xweşiyê dike, hiş elaqatê xwe yê îctîmaî hebin pê re. Xêrxwazê hemû mileta ye û taliyê ji xwe re jî dixwazê. Bîr û baweriyê me de jî duayeke me de jî dibêje ya Rebî tu bideye 72 milete, 72 xilqete û taliyê me jî. Ew jî delîleke ke Êzidî çend muhibbê selamê ne li ser vê jiyanê. Êzidî ke sulale ya Someriya ne, hezara Someriya berî 7000 salî peyda bûy. Ew jî bi delîl û merîfet ke heta îro rojî Êzidî îhtîfazê li gelek tiştî dikin ji adat û teqalîdê Someriya. Ev e delîleke ke Êzidî ji taliya hezara Someriya ne û ji hezara Someriya jî hemû ilm û merîfet û erkan hatine peydakirine ser destê Êzidiyatê. Belê rêz û hurmetê me bo hemû diyanatê semawî heyne. Êzidî dînekî semawî ye. Belê ewan jî ka pirtû heye ew wek we gotî kîtab heyne. Belê kîtabê me ne weke kîtabê meselen mezhebê Krîstiyanî ew ê îslametê ew ê îsraîlî ê yehûdî ye. Me bîr û bawerî heye me du kîtab heyne meshef reş me heye ew bi xwe Bi esasê xwe meshef roj bû û meshefa Ecelwe, Ecelwe jî a Melek Şêx Hesen bû, ser destê Şêx Hesen. Ew jî belê heq nîne ke wek nav miletê Êzidî hemû. Kesî ew kîtabe hebin ji bona bes ewan hinek ke wek oldar e ji bine malê êt ûcax ser wan kîtaba dixwendin û îhtîfazê bikin û îrşadê û nesîhetê dine ke wek milet. Meshef roj vê talî kirine meshef reş ji bona di zemanekî de gotin li zemanê împeratoriyê daniyê hal el Îsraîl el Qudsê hate şewitandin fa ew kîtab kete bin qirêjê û ma qirêjê de tarî bû gotinê meshef reş we innema ew meshef roje hemû ilm û me'rîfetê Xwedê Teala ê tê de. Belê, ka wek bîr û baweriyê me ka Laliş cihê here pîroztirî ye li cîhanê de ne li aliyê êzidiyatiyê ve jî ji bona xemîra erdê ji Lalişê hatiye danane û axa Ke wek bîr û baweriyê me ax û av ji bona qalbê Adem ji wê derê rabûye. Ve yekemîn cî ke peyda bûye rîsala Xwedê Teala li aliyê Lalişê ve bi rêka tawsîmelekê navşirîn belav bûye. Ve Laliş ciyekî here pîroz e di bîr û baweriyê me de û yekemîn cî ye cîhanê de. Wextê Xwedê Teala ev dinyaya pê cebirandî û çak kirî pê. Bîr û bawrî êzdiyata ciya çiya ji demê Xwedê Teala de jî ev dinyaya cebirandî û ev çiyaya ev çiyayê dinyayê de çê kirîn çiya tiştekî here pîroz e ji bona dar û berê wê û av û axê wê. Ev e aliyê ke wek diyanetî ve aliyê ke wek miletî ve jî çiya me dîtiye hemû wexta û hemû zemana Ke miletê Êzidî pê sitiriyê ji firmana ê bi serê Êzidiya hatîn ê di berî 74ê ma pê îşare jî da 74ê tewsîqkirîne ke wek nivîsandigirîne hatîne tewsîqkirin. Belê 288 firman jî hatîne çêkirin berî hingê. Fe çiya tiştekî pîroz ey muqedes e bi dîna bîr û baweriyê Êzidiyatiyê û her Kevrek û her boq'eke ser vê erdê hemû kê jî ye pîroz e ji bona xilqetê ê Xwedê Teala ye. Yekemîn çiyayî pîroz di bîr û baweriyê me de ke çiyayê Lalişê ye. Ji bona ewe li wê derê de destpêka ya Adem hatiye çêkirine û pêk rêk û pêk kirine. Belê hemû çiyayê dî jî ke wek pîroz in ji bona me got jî dar û berê wê ji ber av û axê wê ji bona Xwedê Teala ew çiya kire nîşan ne ji bona wek tiştekî bo tazeyê ew bo zînê wek gotîn. Belê ew çiya jî ke wek mesderekî heyatê ye bo heywanatî, bo beşerî, bo hemû tiştekî çiya ji ber vê kê ve î pîroz e bi rastî. Çiya wek behwariya me ye. Zanî ev heft çar ferman hatîne serê me, em li vî çiya de Sitara me ciyayê me ye û hebûna me ciyayê me ye û behwariya me ciyayê me ye. Însanê ji vî ciyayê qut bû ji behwariya xwe min pêz nequt bû. Gelekên me ev zehmet e. Qutbûna vî ciyayê gelekên me ev zehmet e. Em bi xwe weka malbat min ji vî ciyayê derneketin. Hinek însan li fermanê di vê derê bûn. Dinya hemû jî zanê kiya. Em nabêjin û nabêjin zanin kiya ji vê derê em hêlan û çûn em çûn keme vî ciyayê. Me wer bikî me got em sax in, em saxê di vî ciyayê ne û em mirî bin jî miriyê di vî ciyayê ne min dernakevin. Ev çanda me ye, behwariya me ye û cihê herf û adetê me ye. Em ji vî ciyayê qut bin tiştekî me namînê. Kêrtên wanek çûbene mesela dewleta wextê min ji vî ciyayê qut bûn. Êzidîtayî bi zehmet dikevê. Dinya li me bi dilê xwe dibê, dijmin li me bi dilê xwe dibê. Em karin em serê xwe jî bidin û em vî ciyayê nedin. Ji bona me pê îşare jî da hîşke êzidî peyda bûyne dîtîne her firman bi serê wan da bûyne. Wek ew diyanetê pîroz û rîsaleta pîroza muqedes hatiye ji bona êzidiyatiyê ji ser sehabên me û şiyûxên me û şikestiyên me, nekarîn ke wek wan quba li ciyekî vala lê bê çêkirin, daîmen ke girêdayî bûne bi av û axa çiyayî ve. Ve çiyayê pîroz e û ji bona Laliş jî deng hat ji bona Lalişê û axa Adem ji wê derê hate, ji bona wê axê jî çiya hemû pîroz in. Serxatira Çiyayê Lalişê. Dar û ber wek te kerem kirî jî ew jî gelek î pîroz e ji bona ke ew dar ke rizqê beşerî jî gelek lê hey yanî rizqê beşerî ji wê darê hey dar û ber in ji bona xweşiya însanî hatiye peydakirina. Ev e bîr û baweriyê êzidiyatiyê ne ke her tiştekî Xwedê Teala çê kiribê ser vî erdî î pîroz e ji bona sin'etê Xwedê ye, xilqetê Xwedê ye. Destûrî Xwedê û Tawisî Melak me îman ji van mezarata û van hedûseda û rêûrismêt Xwedanêt xwe ya û rêûrismêt Êzidiyatiyê ya. Ji ber her dînekî li dinê de remzêd wî dînî hinina û rêûrismêd wî hinina û rimûzêd wî hinin. Me Êzidiya dînekî kevintirîn a, dînekî mêjoyî tarîxî ya. Ma qup hinin. Qup mezarêd me ne. Ev qup remzê dînê me ne. Ev qup li ser navê xudanêd me ne. Li ser yekî navek hine, her yekî cihekî taybet hine. Ev qup remz xweya dike ji alemê re ke remzê me yê dîn e. Ev qup wextê têne çêkirin bi rêûresmê Êzidiyatiyê bi qewl û beyta bi dayîna kevrekî yan beratekê ji ba ricildîna û ji ba xilmetkara û xudanxêra. Remiz ev tîrîjê di wê weke tîrîjê di karê xêrê vê rojê ne, çavê tişê şims tîrêjê di rojê ne. Weke heke tu têyî dayra girover weke temtîla kuret erdiyet ke. Heke tu têyî her çar alê di wê her çar wextê di salê heke payîz û bihar û zivistan û her çar wextê di salê. Heke tu bêyî hinek jê duwanzdeh tîriyê jin yan jê 24 ên ew jî temtîla 24 saeta ya duwanzdeh meha dike. Hilêla wê jî ji ber di karê xêrê ew tê ciwankirin û tê mohrkirin. Ji ber rimûzê dîn rimûzekî mezin in. Hilêl wextê tê ciwankirin jî bi qewl û beyt in û bi serê qubê ve tê kirin. Û periyê pê ve tê kirin jî periyê di renga û reng in, kesk û sor û zere û spî ye û ev libsê ma Êzîdiya jî heke tê xweyakirin libsê Êzîdiya û libsekî kevin û heke ew perî jî periyê sehaba têne naskirin, perî ciwankirin, perî swarkirin jî ev hemû jî heke rêwresmê Êzîdiya têne. Ji ber wê kê ev qup tevtîl dikin. Zanî qup wextê me got remiz, wextê me got tîrê jê diwê, wextê me got girêdaya wê bi kewnê ve yan bi erdê ve yan bi tê çêkirin bi rêwrismê dê zêdeyatiyê. Ji ber wextê me got tîrê jê diwê, me got giroveriya wê, me got her çar alê diwê, heta dirşka wê. Derşka wê kes lê zanetî dibe û pîlî nakenê. Tê ser derbas dibin pîlî nakenê. Ew derşka wê ya. Kesekî bê xêrekê, fitwekî di wê derê deynê, nîşanekê, xilmetekê li wê derê bike. Metelen ew derşka wê jî yekî ji wan miqedesîta ya. Her wiha li wan qubê me de çira têye gurikirin. Çira em bêjin êvarê Îd û Erefata, êvarê Çarşema çira tê gurikirin û rêwresmê Êzidiyatê têne rêvebirin li daxilê van mezarata, li daxilê van perestgeha yan van quba de. Ev jî ên yek ji nîşanê Êzidiyaya gurikirina van çira û Swarkirina periya û ciwankirina periya û her wiha weke min gotî te ji ber em miletekî kevnên û adet û teqalîdên me vedigerine pezayê sala wextê ev teknolojiya û ev ev vî wek ne weke vî wextî bû av çira me digotê nûr me digotê ronkehî çirayê sehaban e çirayê miryan e çirayê yanî metelenê Ê ciwamêra ne meselem çi fetîla filan mirî bê, fetîla filan ciwamêrî bê. Ev ser navê Xudanê Qubê tên gurrikirin. Ya Şîxanî Xudanê vî mikanî. Xudanê vî mikanî ev ê ev girêk me lê daba libsê îmanê îspî ey tenik ey nazik ey qewî ya gerî sinya me hingim nê zû zehîr ya hele hele bi dînê xwe bin û hele hele bi libsê xwe bin û hele hele bi qanûnê xwe bin ev ji Ji tifaqa Êzidiyan re û sitara Êzidiyan re. Ev bi rastî ve cejnê Êzidiya zor gelek in belê ê here pîroztirî şeş îd in, ewa îda serê salê ye, ewa weke pêşiya dinya hatiye avakirin û Xwedê Teala xemlandî. Ya çilê havînê ye ya çilê zivistanê ye, îda heciya ye, îda xidiliyas e sibatê de, îda nîşane ye, îda xirqe ye. Ev ê tere pîrozên muqedes in, weke dî jî gelek îdê tên herêkê wek hedesa xwe di wê ewê de heye rojî. Ji bîr û bawiyê Êzidiyatiyê de Xwedê Teala wextê ev dinyaya cebir kir û beşer tê de kir, şeş roja ev dinyaya xemiland û zeyînand, roja heftê kire ke wek utla yanî îstirahî ve ji bona xatira wê ew bihara kirine bûka salê ji bona Xwedê Teala ve di wê mehê de jî ser ke wek miletê Êzidî ke wek îhtirama bo bûka salê Nîsana Çênabê zewac di wî wê mehê de bête kirin rastî. Belê li bîr û bawriyê me de me pê îşare pê da ke wek diyanetê êzdî diyanekî tebîî ye, semawî ye. Yanî her tiştekî tebîet bit ola êzidiyatiyê weke dîn û bîr û bawriyê me jî pê ve girêdayî ne. Ke wek te kerem kirî jî elaqa wan jî ke di aliyê olî de ve jî madem me ke bîr û bawrî bi Xwedê Teala heye û em yek emîn milet bîr û bawrî bi Xwedê Teala jî kiriye jî Ew çiyaya pîroz e ji bona me gelek carî jî pê îşaret de û ke wek aliyê olî de ve jî ke wek xilqetê Xwedê Teala ye, dar pîroz e, ber pîroz e, av pîroz e, ax pîroz e. Her tiştekî ji av û ax û agirê û ba çêbit dîroka êzidiyatiyê de û bîr û baweriyê êzidiyatiyê de tiştekî pîroz e rastî. Aw, agir, ax, av ewa ji bona qalbê Adem pê hatiye çêkirina. Û ev dinyaya pê hatiye cebirandina ji bona wî kevê muqedes e zor. Em berxwedêrên jinê jin, em in em ê rojperestin. Êzidîya Siûdîya bal bikî, mal û dewlet bikî, ya Xudanê vê qubê tu meşqeda were bist. Ya Xudanê vê qubê. Ayînê me Êzidî de eleqedar e bi her tiştê xwezayê ve, yê jîngehê ve. Yanî Gelek gelek mînakê wê hene. Heke em wek baweriya Êzidî em çawa rêzê li xwezayê digirin. Rêzê li jîngehê digirin, li paqijiyê. Yek, li gor sebaqka qewlê me em dibêjin paqijî ji îmanê ye. Her tiştê tu paqij bikî tu nehêlî çevir bibe yanî ew wek îmaneke paqij. Ya dî heke em bên aliyê xwezayê tebîetê de yanî keskiyeke wisa em bêjin şînkatiyeke heke di erdê şîn em agir di ber de danadin em dibêjin guneh e. Li vê derê de şînkatiyek mesela keskatiyek heqê wê jî kî jiyanê heye jiyanê dike. Mesela wek em dibêjin ruh e. Li vê derê de gotina me wek ayînê Êzidî di vir de vê dide me dibêje gelek tişt em dibêjin guneh e. Guneh e wek em bêjin ayînê Îslam dibêjin heram e ya me em nabêjin heram e ji ber Xwedê Teala tiştê heram çê nake em dibêjin guneh e eşaret pê didin yanî vê neka. Ya dî mesela gelek berê pêwîstiyê însan bi dara hebûn me digot guneh dar birîn hemû roja Wextê mihtacê te pê nebe dar nebire. Heywan kuştin, mesela gelek însan hebû heywan nekuştin. Mesela heywana nekujin. Di vê derê de rêzgirtina avê, avê çevir nekin. Agir bi avê venemirînin. Yanî pêwîstiyê însan, pêwîstiyê jiyanê ye. Her tiştê jiyanê em bêjin xwezayê de rêzgirtina me jê re heye. Xak, mesela xak ew tiştek ya ku em bêjin ax, ax di gor bîr û baweriyê me yê Zitayê de heft nîşanê pîroz ba me hene. Em bêjin em girêdayî xwezayekê ne. Em wek niha belkî gelek însan bêjin çima pêxemberê civaka Êzidî nînin ya me pêxember nînin. Em girêdayî xwezayê ne. Em girêdayî wî tiştî ne ê heke pêxember bê wê nikaribin jiyan bikin. Yek, ax, av, ba, agir. Heyv û stêr û roj. Heref tiştên me yê pîroz hekef nebin jiyan li ser dinyayê nîne. Ji ber wê em girêdayî xwezayê ne. Em girêdayî axê ne. Dema em dua xwe dua xwe em ber û rojê dikin, em erdê maç dikin. Ji ber erd pîroz e. Ev erdê heke jiyanê de me. Ev erdê heke xêr û beraketa xwe de me. Yanî çawa em bêjin wek genim, Wek nîsk, wek nak, yanî xêr û bereketa vî erdî mesele dida însan. Wek çawa dara şîn dike, şînkatiyê şîn dike, mesele van her tiştî de ew xêrê dema. Bil miqabil av jî miqabilî wê, av jî dema însan a niha ez çend deqîqê dê wisa biaxivim ez mihtacî avê me. Wextê savê venexwim ez ê nikaribim. Ya dî mesela însan çendî ew be tu bikî ciyekî de hewa nekêşe ew însan êdî ruh diçe. Yanî em karin bêjin hewa ruh e jî. Agir mesela em ê bêjin agir her laşê însan jî de agir heye. Her em bêjin sinetekî de mesela Wek mînak em bêjin, îro tu lê dinêrî terempêleke tê naşixule tê bêjî agir ji ser qut bûye. Bê agir naşixule. Fîşekeke bê agir nateqe. Teyareke bê agir nameşe. Însaneke bê agir nikare jiyan bike. Ji ber wê jî heta niha sonda me wek civaka Êzidî dema em sond dixwin em dibêjin vî agirî. Em dibêjin vî erdê Xwedê. Em dibêjin bi vê rehma Xwedê. Yanî di vir de vê adî em bêjin wek roj, roj nebe jiyan nîne. Bil miqabilî wê heyve çêkiriye, çend roja germ e heyve cemidiye. Her stêrekê ji van wek em bêjin oksîjenekî dertîne. Di vê derê de ji ber vê em girêdayî tiştê xwezayê ne, em girêdayî tiştê tebîetê ne. Ma sondxwardin bi agir em dibêjin dema gelek ew be em dibêjine vî agirî bi vî erdê Xwedê wek av Gelek cara mesele dayikê me wextê em diçûn ber avekê digot guneha avê çevir nekin. Ji ber av pêwîstiyeke ta jiyanî ya. Ji ber wê mesele ez ê bêjim me digot çevir nekin. A dî em dibêjin vê rehmê. Av jî rehma û ba jî rehma. Yanî ev rehmek ji rehmê Xwedê Teala ye. Mesele ba çawa tê, çawa diçe, ev bi xwe rehmek e. Baran dema tê ew bi xwe rehm e. Em ji baranê re dibêjin rehm. Heta niha min sonda me wisa ye. Sonda me min dibêjin vê rojê, bi vê heyvê, bi van stê re. A sondê me bi tiştê xwezayî ne. Ji ber metelen yan teswîrê teyr tawisa yanî xezala yanî pês me jî îmanek hine pê yanî metelen heke dibêje memê şivan heke wextekî xwe yê pêz û dua dikir. Memê şivan yekî ji xas û bab çagirê zîdaya. Ka me got şê şims yanî metelen ji ber xezalê û îhtiramê. Heke me got mar Ji ber ciwamêrê Şêxmend heke mar heke niha şêxê Şêxmend a mara digirin û pê ve nadin. Heke me got metelen hinek pîrozayî hinin nin teyr tawis ji ber navê tawis yanî metelen navekî bê navekî teyrekî spehî ye û yanî navekî metelenî metelen em em êzidî jî yanî em îhtiramê dikin ji ber metelen Her tiştekî gorî adet û teqalîd û mejê zîdetê fêm kirî. Ji ber vê yekê em hinekî guhê xwe li van tişta dikin. Her wiha lê ziddiyatê de me rojeka miqedis hine weke her diyanetekî li alem de çawa bisulman roja înê ye, çawa feleh roja yekşemê ye, çawa cihû roja sebtê ye. Me êzîdiya roja çarşemê li bîr û baweriya me de rojeka miqedis e, roja tawusî melek e. Her wiha hinek tişt hinin helal û heram, hinek hinik guneh, hinek hinik xêr û xilmet. Em xwe naşon ji ber baweriya me de wê rojê yan rojekî roja çarşemê Tawsî melek ser dinê de dinêrê yan metelen em xwe naşon. Ji ber em wê rojê seyê rêya gelek nakevin ji ber me îmane kirine roja xêrê û xilmetê ya. Ji ber wê rojê metelen xêra bêtirê dikin dibî hat kujên çin ber quba Îd û Erefatê dima ji ber hemî xatira Tawsî meleka û roja çarşemê rojeka miqedes e û bê çarşem rojeka emîn e û Ezîz Tawsî melek îna şehîn e navê melek şerefê ji me re bûye dîn e. Çarşem rojeka bi esab e, çarşem rojeka emîn e. Yanî çarşem medhê wê ne û qewlê Tawusî Melek ne di karê xêrê. Ya destûrê Xwedê Tawusî Melek bi Xudanê cezayê Fetîla Êzdî Şerqê Şamê Ehlê Îmanê Çayê Şingal Fetîla Şehîd Serdana Bê Tawusî Melek Fetîla Mîr Hesen Mamarê Dewlet Xwedê Ji ber dibêjî hêkê, îda çarşemê û rengerengê hêkê. Ji ber îdeka mezin e û yek ji îd û erefatê di êzidiyayê yek ji ferzê heqîqetê û terîqetê di êzidiyatê de. Her sal carekê ev îda li tebîeta dinê ve, ev keskatiya dinê ve, ev jî hêk têne rengarengkirin ji ber Kulîngê salê ji ber wextê salê ji ber buhara salê ev hêk têne rengawrengkirin, xêr têne çêkirin, dibîh û ew têne kuştin. Kulîngê rengawreng bi ser derave dikin. Em bêjin îda Tawusî Melek e, îda milyaketa ye. Ji ber vê kê jî em îhtîmamê pê dikin û rengareng hêka dikin û em hêka lê kidin û nankê xêrê miriya dertînin û û çine li ser miriyê dixwe û xilmetê dikin û dua dikin û xêrê dikin.